Dem baş xwendekarên hêja xwendekarê me ê amadayî yek îro di wana me de ê avên diherikin em ê ji wer şirove bikin. Avên diherikin di rûpela 91 de 91 de pirtûka amadayî yek de em hêvîne ku xwendekarê me di vê rûpelê vekin û me re guhdar bin. Avên diherikin ew avên ku ser rû erdê diherikin û roleke mezin li rû erdê dikin, roleke mezin rû erdê dikin û wekî dî jî gelek giringiya wênekê di aliyê aboriyê de weke avdan, weke veguhestin, weke avdanê û veguhestinê û her wiha heyta peydekirina rêja elektrîkê jî wekî dî jî ev avên diherikin rolekê dileyîzê di aliyê avên bin erd de jî ji bo miroveyî. Avên diherikin weke hûn zanin ser û erdê ser û erdê avên diherikin gelek weke tevanekê ser û erdê digirê. Weke hûn dibînin niha ev parzemîna Asyayê ew çemê Lîna ê li parzemîna Asyayê de weke tevanekî ser û erdê digirê. Ev parzemîna Efrîqyayê weke çemê Nîcîrya, weke çemê Kongo, her çemê Nîl ev çemê ku di hundirê vê parzemînê de girîng in gelkî. Çemê Lîn ê Nîlê ê ku di Gola Viktorya de heya ku digihê Deryayê Spî, çemê Kongo ê ku roleke mezin di parzemîna Efrîqyayê de dilîzê û her wiha tevana ev çemê ku di parzemîna Ewropayê de wek hûn dibînin û Yekîtiya Rûsyayê de weke çemê Volga ev jî roleke mezin di aliyê Yekîtiyê de dilîzê û her wiha di Amerîka Bakur de ew jî çemê ku tê de têne xuyakirin her çemê Mississippi ê ku ew jî tê de girîng e. Çemê Amazon ê ku korta ava wê nake gelkî berfireh e. Çiyayê Endîzê heya got gihê deryayê Atlas, Okyanusa Atlas. Eva çemê Amazon ê got di parzemîna başûr de ya Amerîka de. Wekî dî jî di Ustralya de jî çemê Darling ew jî di roleke mezin di hundirê vê parzemînê de diyar dike. Ev av Ev av, avên ku diherikin ser wê erdê têne xuyakirin têne xuyakirin. Em dikarin nihakê em em dikevine hundirê wana xwe de. Avên diherikin. Avên diherikin ew kargerên ew kargerên gol bendorê ser wê erdê dikin û ew hêzek ji hêzên derve ye. Hêzek ji hêzên derve yê gol bandorê rûerdê dikin û awayên gotina rûerdê. Avên diherikin em dikarin bêjin her wiha roleke mezin di weke me gotiwe di aliyê veguhastinê wekî dî jî de aliyê avdanê wekî dî jî aliyê heta ava bin erd de roleke mezin dileyîzê. Em dikarin vê kîtê ji wer diyar bikin. Weke hûn dibînin ev avên diherikin ê ku ser çiyaya diherikin û sûlev li vê erdê çêdibin. Bilindbûna va sûleva di parzemîna Amerîkayê de weke sûleva Nîgarya heta di gotgihê gotgihê 1000 metreyî. Ev ava ku ser çiyaya ve tê û qonçal li vê qonçala mezin ku çêdike bi hêzekê û lehiyeke mezin vê sûlevê çêdibe. Bilindbûna vê sûlavê digihê heya 1000 metrî weke sûlava ya Nîgaran. Wekî dî jî ev çemê ku di hundirê li ber va çiyayê re diherikê roleke mezin bandorê lê dike û dihêlê dihêlê ku ev av biherikê di hundirê vê vê navbera va çiyayê de û di hundirê geliya de çemê li Venezuela wekî dî jî ev ev çiyayê ku derdorê wan nake ava ku dihelê ji baniyê çiyayê ve ji kontora çiyayê ve tevanekê di hundirê vê erdê de çêdike. Av. Ava ku diherike ser rûyê erdê weke hûn dibînin ev hêza vê avê û komê vê avê ku diherikin ji qontorê çiyaya çi lehî bê û lehiya ku çê dikê ew qeşa ew berfa ku dihelê ew barana ku lê tê û çavkaniya derdikevê. Li vê dekê em dikarin bibêjin in ev av gelkî ev ava ku diherike li vê dekê li parzemîna Parzemîna Amerîka Başûr de ev sûlava ku li bendorê li vê erdê rû erdê girtiye û rû erdeke rûbarekî gelkî mezin girtiye di li Amazon li parzemîna Amerîka Başûr rû erda wî nakê tê xuyakirin û çemekî gelkî berfireh e û hêza û kema ava wî nakê gelkî bihêz e. Niha gon li va li va avê dimezênin ev çiyayê go berfa go ser rûyê va çiyaya tê xuyakirin piştî go dihelê û ava çema diherikî. Wekî dî jî çemê çemê Kongo ê gol parzemîna Efrîqyayê ava go Çemê Kongo ku pê tê gelkî berfireh e û gelkî bi rêk û pêk e. Ev çemê ku têne xuyakirin weke pişe çavê we çi çemê ku çemê Nîl li parzemîna Efrîqayê yê ku ji Gola Victoria pêk tê wekî Tenzanya û Sûdan û heya ku digihê Misrê û Deryayê Spî de vala rêjgeha wê nakê vala dibê. Avên ku diherikin di beşê siya de wana wana siya em ê niha avên diherikin em ê destpêkê em ê bar berdewam bikin. Çêbûna avên diherikin. Çêbûna avên diherikin di nava hêzên deryayan de di nava hêzên nava hêzên derve de ê her pir teşe dina erdê ji avên diherikin. Bendorê avên diherikin ji şiliyên avên birfa weke avên birfa, weke lehî, weke ava qeşayê, weke baran, weke ev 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 hêmanê gotêne xuyakirin ev ewqe ev av di ro ava diherikin çêdikin. Ava ku bi rêk û pêk berdewam dike. Bi awayên şilî û hilmên berfê û avên ji qontorê çiyayên bihêz pir derdikevin û lehî çêdibin û avên diherikin ji yên biçûk ber ên mezin ve rêz dibin. Avên diherikin weke winha li vê korta avê dibînin, ev korta çem ku tijwar tê xuyakirin. Ev avên ku diherikin ji çiyayên bilind ber çiyayê bilind re ber çiyayên bilind re diherikin û berê xwe dina çi? Berê xwe dina çemê ku Têra têra av diherikê. Ev rûbarên ku tên ji serê çiyayan tên yan heçavkanîk yan jî yan jî berfa ku dihelê yan jî ku barana ku bihêz dê. Niha weke hûn dibînin serkaniya wênakê wekî dî jî rêjgeha wênakê tê xuyakirin bora. Ev di hundirê vê korta avê de çi cû bê çi robar bê ev nakê cû robar di berê xwe dina çem. Ev nakê tê xuyakirin bora weke çengê çem têne xuyakirin û çe xwe li çem digirin. Çengê çem tê gotin û derketina avê yên li ser rûerdê jî Jêderê avên yên serkanî tê gotin derketina avên êgo çem cihê tê ev derketina înakê ya destpêkê li vê dekê em bêjin serkanî. Serkanî tê xuyakirin. Serkanî wekî dî jî valekirina înakê çi ji derya de û çi gola de bê vê dekê rêjgeh tê xuyakirin. Ji cihê valabûna çem li golan an jî deryayan jî devê çem tê xuyakirin. Devê cem yan rêjgeh tê xuyakirin. Serkanî wekî dî jî devê çem. Di çêbûna avên diherikên de çêbûna avên diherikên de çend hêmanên rastek girîng dileyîzin hene. Destpêka van hêmanan de weke avhewa, wekî dî jî avên bin erd, weke dî jî çêkirina axê, go, çem, Di seriyê serê ser wara diherikê û herikîna çem û teşeyan dêr û erdê. Em dibêjin ino di hundirê çema de di çema de tiştê ku girîng dileyzê avhewa, avhewa roleke mezin dileyzê wekî dî jî avên bin erd wekî dî jî çêkirina axê ev nakê çema girêdayî ne. Gelek mînak hene bes vê dê mînaka ku ji wir de gelek çemên ku di herêmên avhewa ziwa de pir germ in lê diherikin ji ber ku sedemên nermbûna cihên derbasbûyî çem û hilmbûna bihêz ev çem nagihêjin gola û ne û an jî deryayan jî ji ber yek ji ber vê vê yekê em dikarin ziwabûna wî nake tê xwe windakirin. Çemên ku çemên ku diherike û serkaniya wî nake xuya bê ku berê nake li avhewake li herêmeke avhewa wî nake ziwa bê ew nake ew çem nagihê ku nagihê gola ku tê de vala bê an jî ku berê xwe dide çolistanekê lê hundirê çolistanê de winda dibê. Ji sedemê çi ye? Sedemê nake Ew ziwabûna avhewa wê nake ye û germbûna zêde û erda wê nake ya sist ew erd bi xwe nagihê ku rêjgeha rêjgeha bi dawî rêjgeha xwe de bi dawî bibê. Weke vî çemê ku vê wan di bor tê xuyakirin ev di hundirê çolistanan ev av di hundirê çolistanê de dihelê û di bin erda wê nake bi xwe erda wê nake bi xwe. Leza leza herkîna çem girêdayî ya va hêmana. Yanî bora niha got tê xuyakirin leza herkîna cem va hêmana tê xuyakirin. Geliya çem çiqas xwar bê yanî weke hûn zanin ino çem ew geliya wê nake çiqa xwar bê çiqa xwar bê li vê dekê leza wê nake leza wê nake bêhtir e. Xwarbûna wê nake xwarbûna wê nake. Xwarbûna înekê zêde, lezbûna zêde dê ava guhdarkê. Geliya çem çiqa teng bê. Ev tengbûn, ev tengbûn, tengbûna, tengbûna çem, tengbûna çem ew jî çiqa teng bê vê dekê leza çem bêhtir dibê. Qaseya ava ku dikişêne çiqas pir bê û leza herikîna wê pir dibê. Ew ava ku bi hêzekê ku di hundirê çem de di hundirê çem de diherike, çiqa ku serkaniya înakê ava ku jê tê pir bê, li vê dekê leza cem pir e. Temam. Em dikarin bêjin ino ev weke tengbûnê ev çemê ku bor tê xuyakirin û wekî dî jî ev avên ku diherikin serê çiyaya pirbûna înakê lezekê dê çem. Leza çem van hêmananan kêm bê. Em niha ku çemê geliya çem çiqas ferah bê rova jî li ve hêmanên dî ye çiqa geliya çem berferah bê li vê dekê leza înakê kêm bê. Yanî ferahbûna çem çiqa zêde bê li vê dekê leza înakê kêm e. Lêketina av a çem bi qiraxên re Lêketina avên çem bi qiraxên re. Ev qiraxê ku her du aliyên çem çiqa lêketina ava li ve qiraxa bê li vê dekê leza înakê kêm bê. Xweharbûna keliya çem xweharbûna înakê, xweharbûna zêde, xweharbûna kêm, xweharbûna kêm, em dikarin bêjin xweharbûna kêm ya çem çiqa kêm bê li vê dekê leza çem kêm e. Wekî dî jî berê çem, barê çem, barê çem weke xêz û ax çiqas pir bê, xêzê got nav avê de, axa got nav avê de, qirêj bê got nav avê de bê, li vê dekê ew jî roleke mezin dewra wî nake heye ku leza çem kêm bike. Xwendekarê jan ha li vê dekê em ê korta ava avên ku diherikin. Korta avên ku diherikin weke gonzanin mecwer ku ino çem, çem, çem ew avên ku her ew avên ku her çi dibê dema ku Deverekî ji deverên bilind, deverên çem dema ku ji deverên bilind, ji deverên bilind, ji deverên bilind derdikeve ew serkehnî tê xuyakirin û wekî dî jî û deverê xwar an deverên bilind weke çiyaya em têne weke çiyaya û deverên xwar weke deşta li vê dekê serkehnî ser çiyaya û wekî dî jî li deşta rêjgeh yanî deva çema devê çema. Devê çema. Li vê dekê ev çem em niha dikarin bêjin weke ew gelek robar û cû ku li xwelçem digirin mînak em bêjin robara Xabor xwelçemê Furatê digirê. Robara Xabor xwelçemê Furatê digirê. Yani li vê dekê ev li vê dekê robareke li xwelçemê Furat digirê. Niha tê xuyakirin ev ew ev ê gotinê xuyakirin bore ev ne robar in li serê çiyaya û deverê bilind berê xwe dina Çemê ku diherikê. Avên diherikin ji avên biçûk ber ê û çengên wan yên digihêjin hev pêk tên. Çengên avên ku diherikin, ev çengên ku avê diherikin, ev çengê ku avê diherikin, rûbarê wê nake, cûyê wê nake, weka çenge li xwe li çem digirin û ji van pergala ku ji girêdayî ye çengên avên diherikin pêk dihatine re tûreya avên diherikin tê gotin. Ev Korta çem, Korta çem, ji destpêka xêza debeşkirina korta çem, xêza debeşkirina korta çem, ji ji xêza ji xêza kortê heya got bigihê nava çem li vê dekê evnakê tevanên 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 avên herikin tê gotin. Tevanên avên herikin têne gotin. Ji qadên Hevgirtina û kombûna çengên avên diherikin re korta avên korta avên diherikin tê gotin. Yanî ev nakê ev kort korta avên go diherikin. Ev korta avên go diherikin. Li vê dekê tê xuyakirin bora kemînak dayê me korta çemê Furat korteke korta çemê Furat weke korta korta çemê Ê mezin ê Korta Çemê Furat wekî dî jî Korta Çemê ê Bakurî Sûriyeyê ê mezin, Korta Çemê Amazon Korta Çemê Amazon ê Amerîka Bakur ê efwan ê Amerîka Başûr bi qaseyek 7 milyon kîlometre kîlometr de rûberê wê nake. Wekî dî jî Li kortên go diherikin avên xwe bigihînin deryaya korta vekirî dibêjin. Ew korta go ji avê ew korta go ji çiyayê bilind berê xwe dine derya ew korta go ji avên ew korta go ji çiyayên bilind berê xwe dine derya go vala dibe derya serkanî û rêjgeha wê nake hebê li vê dekê ev korta avên korta avên vekirî têne gotin. Mînak weka korta çemê Furat ê ku li Kendava Besrayê vala dibe ke mînak korta çemê Furat ê ku li korta çemê Furat ê ku li Kendava Besrayê vala dibe û her wekî dî çemê Dicla jî ew jî ku li Kendava Besrayê vala dibe. Ev ev her du kortê çema Çema Furat wekî dî jî çemê Dicleyê. Vê dekê tê xuyakirin û korta avên ku diherikin korta avên ku diherikin hate xuyakirin bo re. Em dikarin beşê çema bor bidine xuyakirin. Hal vê dekê korta çem û newala çem korta çem korta çem û korta çem wekî dî jî newala çem korta çem û newala çem ev korta çem ev nakê korta çem e û ev xêz dibêjinê xêza debeşkirina avê avên guhdarkin xêza debeşkirina avên guhdarkin. Ev ne korta çem e. Newala çem ew geliya çem, ew geliya çem, ev geliye, ev geliya çem. Ya mînak em dikarin bêjin korta çem weka çemê çemê Ranya ê li çemê Ranya ê go li Fransa wekî dî jî korta çemê Amazon ev ke mînak. Gel wekî dî jî gelî geliya çem geliya çem. Ev kort e, wekî dî jî ev ne geliya çem e, geliya çem. Geliya çem, geliya çem ew av ew korta ku di hundirê nakê de, ku av tê de herikê di ço di qonçala wê de ev dibêje geliya çem. Wekî dî jî em dikarin bêjin lindika çem, lindika çem ew erda ku av tê de diherikê ew lindika çem e. Lindika çem Li gorî herkîna avê û pirbûna û kêmbûna avê dê û tsênê noqbûna noqbûna vê avê noqbûna vê avê bilindbûna wî nakê nizimbûna wî nakê girêdayî ya bi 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 helîna bi helîna ava zêde wekî dî jî barîna barê û gorî serkaniya serkaniya wî nakê pirbûna û zêdebûna ava gotê. Yanî em dikarin bêjin ino demsaleke kêm be, demsaleke zêde dibe li gorî rêkbûna rêk rêk bikirina avayînekê. Em gelek newal hene, newal wekî dî jî em dikarin bêjin geliye newala mesela newala Berede ya li ya li Şamê. Wekî dî jî em dikarin bêjin ya Ganc li Hindistanê ya Ganc Hindistanê. Herkîna avên diherikin û rêkûpêka wê nakî. Herkîna avên ku diherikin û rêkûpêka wê nakî. Herkîna wê nakî em dikarin bêjin ino ev herkîn bilindbûna wê nakî bi girêdayî ya girêdayî yanî bilindbûna bilindbûna wê nakî û hêza ava ku diherikî girêdayî ya bi pirbûna û kêmbûna ava ku cihê tê ji serkaniyê tê ew ku Gorî berfa Godhelê û qeşa Godhelê wekî dî jî barana Goltê lê tê û li gorî demsala wê nakê. Em dikarin bêjin ino ev herkîn li gorî pirgala wê herkîna wê nakê dibê bê sê beş. Li gorî çemna hene xwedî rêk û pêk in û cemna hene wekî dî jî di zivistana de zivistana de zêde dibin û çemna hene havîna de zêde dibin wekî dî jî çemna hene bihara zêde dibin. Ev çemê ku xwedî bi rêk û pêk em dikarin bêjin di hundirê salê de giştî, di hundirê salê de giştî, di destpêka salê heya tayê dawiya salê di vê dekê guhertina avayînakê kêm e. Guhertina avayînakê kêm e kewn ino dikarin bêjin ino yanî kêmbûna û zêdbûna înakê avayînakê guhertin gelkî tê de nîne. Gelek mînak hene em dikarin bêjin weke çemê Kongo ê li Efrîqayê, çemê Kongo ê li Efrîqayê, Rêk bûye ke nake dema salê de, di hundirê salê de li vê dekê avayî nakî nayê guhertin. Hûn dibînin û ev çem nêzîkî navqetberê ye, li nêzîkî ev navqetberê ye, ava wê nakên daîmê heye. Çi zivistan bê, çi havîn bê, wekî dî jî payîz û behir bihar bî. Çemê ku havîne de bilind bin, gelek ev çem di havînê de em dikarin bêjin sedemê wê nake baranê baranê wê nake havînî ne. Weke hûn zanin ino başûrî parzemîna başûrî parzemîna Asyayê çemê Ganj ê li Hindistan ew çem ava wê nake pir dibe di demsala havînî de. Her wiha di sala zivistanê de jî cemna hene qeşa wê nake dihelê yani di di zivistanê de barana zêde gotê li vê dekê ava wê nake zêde dibe. Herikîna avê de zêde dibe. Weke çemê ê mezin ê li bakurê Sûriyeyê ew çem di zivistanê de barana zêde herikîna wê nake zêde dibe. Û çemne jî hene Zivistana de bilind dibin, em dikarin bêjin ino ev çem ev çem zivistana de sedemê nake weke me gotiwa pirbûna û pirbûna avên ku baranên ku tên. Û çemê ku bihara de çem nehene ku bihara de ava xwe zêde dikin weke çemê Furat û Dicle û li Kurdistanê ev çemê ku têne xuya kirin ê Furat û ê Dicleyê Weke hûn dibîjin biharê de sedemê ava Godhelê li serê çiya ye. Ev ava Godhelê pirbûna û pirbûna ku hêzekê dê ava Godherkê ya Furatê û ya Dîcleyê. Û ji zêdebûna avên Godherkin ava Godherkê ji di hundirê çem de ev zêdebûna ava Godherkê di çêrikekê de tê qiyaskirin. Çêrikekê de tê qiyaskirin, mitir kab de tê qiyaskirin. Her mitir kab çêrkekê de çixa derbas dibe li vê dekê zêdebûna wînakê, zêdebûna herkîna wînakê tê xuyakirin û hêmanên giring ê herî girîng ê ku bindorê avên tarîkên dikin weke mercên avhewayê wekî dî jî mercên avhewayê wekî dî jî mezina di korta avê de û wekî dî jî Derdora palên Godleyzin heya axa wênakê, erda wênakê ew jî rolek dewrekê dilîzê di aliyê xurtbûna ava çem de, ava herkîn. Çemên ku herkîna wan pir bi xwedî korteke fereh in, her wiha deme ku hilmbûna kêm bê, şiliya û jevenga şiliya wênakê, şiliya wênakê û jevketiyêna berfê pir bê. Herkîna çeman bi hêz Her çem di salê de qaseya herkîna ava wan tê guhertin. Weke me gotî her di hundirê salê de ew çema ew çemê ku diherkê di salê de tê guhertin li gorî gorî serkehniya wînakê, li gorî demsala ku tê de, gorî cihê ku tê de, gorî li erda ku tê de em dikarin girêdayê bêje bi avhewa wînakê. Avha wê nake. Avên ku diherikin di pêk tên rê çemên ne bi rêk û pêk têne gotin ku. Çemê ku yanî çemê ku ne birêk bêk bin em dikarin bêjin ew av ew çemên ku di demsaleke têne xuyakirin. Ew çemê ku ne birêk û pêk weke çemê Kongo me ku birêk û pêk e. Ema çemê meselen Furatê û Dicla ne birêk û pêk e. Kewn meselen li vê dekê di buharê de ava ava ku diherikê zêde dibe wekî dî jî em dikarin bêjin havînî de ava oynakê kêm be. Ava oynakê kêm dibe. Ev çem ne birêk û pêk e. Çemê birêk û pêk ku di hundirê demsalê de li vê dekê Demsalê ewqasî de ava wênakê, asta ava wênakê newê guhertin. Ew e herkîna avên diherikên û rêk û pêka wan em dikarin bêjin me ev jî dawî kir. Herkîna cem du bendora dike. Li vê dekê em dikarin bêjin ew herkîna çem du bendor hene lê dikin, herkîna ava ku diherikin du bendor lê hene. Wekî em dikarin bêjin bendora kîmyayî û bendora mekanîkî. Bendora kîmyayî kîmyayî girêdayê ye bi bi germbûna herêma gotê de. Çem di dema herkînê de hin kinzan bi hesanî dihelin û kinzan ku di hundirê avê de di nava avê de dihelin û wekî dî jî çi çêdibe av jev dikeve ew wekî dî jî em dikarin bêjin li hevê digire li vê dekê ev av girêdayî ye ku herêma gotê de germbûna û sarbûna ava ku diherike girêdayî wê nake. Yanî ev kinzanê ku di hundirê nake de Kinzên ku di hundirê înakê de di hundirê înakê de helîbûna înakê girêdayî ye bi germbûna zêde. Bi riya cevketiyan jî û kişanê ve têne guhertin jev ji yanî ev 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 kinzan yan jev ketin wekî dî jî têne kişandin ji hev dikevin û herkînê li herêmên avhewa wan germ avhewa wan nakê germ bê û nerm bê yanî Avhewa germ û nerm û kim bêjî ser xeta nav qetberê meselen kemînak ev bêhtir tên dîtin yanî ev bendora kîmyayî li herêmên germ û nerm têne xuyakirin ji ber ku jevketina jevketin girêdayî ye bilindbûna germahiya wênakî. Me got bendora dua bendora mekanîkî. Bendora mekanîkî ew yanî ew dema herkînê de bi piranî û kişanê parçeyên keviran ax ve pêk tê. Ew kişandin ew kişandina ya mekanîkî bi mana vê dekê ya mekanîkî di hundirê avê de li vê dekê çi xepartin bê wekî dî jî çi veguhestin bê di hundirê avê de xepartin û veguhestin ew lamiştin ev ew xwe Axa û xêzê ku di hundirê vê avê de xepartin li aliyê her du aliyê çema çêdibê, wekî dî jî veguhestin xêz û axa û qirêja înakê li deverkê tê deverke dî jî herkîna avên ku diherikin piranî bi riya mîkanîkî çêdibin û bandorê herkîna mîkanîkî bi Pirbûna û herikên lez, lez û leza herikînê û pirbûna înakê girêdayî ye. Li vê dekê ew leza wê avê, leza wê avê û pirbûna wê avê girêdayî ye bendora ku ser û erda çema dike. Li vê dekê em dikarin bêjin çiqa çem ku leza înakê û ava înakê pir bê, bendorê li rû erda çema dike an jî qonçala çem kûr dike an jî aliyê înakê Bendorê lê dike guhertinê dike û erdê de. Di dema herkîna heyberên weke kevir û xêz, dema herkînê de heyberên weke kevir û xêz weke me gotî we û kêl û parçeyên cûr bi cûr û lêketina lê lê kêlekên geliyên çeman jî li hev dikin û wekî dî jî herkîna astengî dikin û ji ber vê yekê em dikarin bêjin ber çiqas pir dibe herkîna herkîn jî ew ji qasî kêm dibe. Weke me gotî we kevir û xêzên ku kêlên ku û parçeyên ku di hundirê ava çema de çiqa ku pir be li bendorê li geliya çem dike. Avên diherikin berê xwe ber Pêş ve ber bi kêlekên ber bi kûrahiyê ve diherikin. Weke me gotî we avên ku diherikin li bendorê li çi dikin? Li kûrbûna çem dikin û li aliyê çema dikin, li aliyê çema wekî dî jî kûrbûna çem dikin. Çiqa ku ava înakê pir bê û bihêz bê li vê dekê bendora înakê pir bê. Gelek teşeyên ku dine rû erdê, teşeyên ku ev herkîna çem, herkîna cem ku dine rû erdê gelek teşe hene. Weke me gotî gelî, gelî çem, çem, çem bikaranîn, cem bikaranîna, bikaranîna çem ji. Ji serkaniya avê diherike heta velebûna xwe, weke me gotî ji serkaniyê heta velebûna înakê, rêjgeha înakê li vê dekê her tem yanî bi wan heye û geliyayê tê gotin. Ev ava ku ji di vir de ku ji serkaniyê diherike heya rêjgehê yanî velebûna înakê çi ji ser çiyayê bê heta ku digihê erde rast deşta li vê dekê ev na dibêjinê de geliya çem. Geliya çem. Gelî cihên çiya û piranî bi pelên tîk teng in û teng in. Wekî dî jî ev gelî tengbûna xwe tê xuyakirin, tengbûna xwe tê xuyakirin. Wekî dî jî yan ê teng bê yan fereh bê li gorî erda ku tê de her hişk bê her wekî dî jî rem bê. Destpêke destpêka ava ku diherike destpêka xwe de û destpêka ku diherike li vê dekê ew tengbûn tê de heye. Av ku digihê ew çem ku digihê Bi ava înakê pir dibe, li vê dekê ew çem geliya înakê berfereh dibe. Û em dikarin bêjin girêdayî ye hişkbûna û nermbûna axa çem jî. Li ser geliyan fereh dibin û bi olovyonên û nixumandinê ve bingehin û geliyên pêk tê hatine li gorî hêz û şêwe û şêwayên herkîna çeman cûreyên geliyan çêbûne. Ev cûre ku cûreyên geliya du cûre cem hene, cûrene hene teng in û cûrene hene wekî dî jî fireh in. Ev cûreyên teng cûreyên teng em ên ha ji wir ê teng û ê fireh têne xuyakirin. Ev geliyê teng dema ku herkîna cem ber bi kûrayiyê ve bê, yanî herkîna cem ber bi kûrayiyê ve bê, yanî bendorê li erde li lindika cem bike, ber kûrayiyê ve bê, Ber ku gelê gelî kûr dibe û kêleke wê jî weka xwe dimênin. Ev kêlekê înakê, ev kêlekên ha gorî vê wanê ji wir tê xwe kirin, ev kêlekê înakê weke xwe dimênin û erda înakê, erda lîntika înakê kûr dibe, bandorê li kûrbûna kûrbûnê dike. Li vê dekê ev gelî bi tîpa ve tê xuyakirin, weke tîpa ve tê xuyakirin. Bandorê li li erda xwe dike û kêlekê înakê weke xwe dimênin weke tîpa va ye. Geliyên fereh Ev gelî di encamên herkîna çeman qesayê înakê çêdibe yan qeşayê de çêdibe û cihekî ber bi cihekî din ve jî qers bê wekî din jî sînga wê pir giran e. Ew çemê go Go ava go zêde, ava go zêde, ava wê ne bi herkîne, ava go di herkê zêde dibê. Wekî dî jî bi hêz bê. Bendorê li her du aliyê çem dike. Ew bendora go çê dibê, bendora go çê dibê berfereh dike. Li vê dekî weke tîpa we tê dîtin. Rû erda wê nake tê guhertin û geliyê mîna tîpa we. Hinek awayên din jî hene têne xuyakirin. Di nava çemên de pirbûna avên heye û weke dibêje di nava çem de pirbûna avên heye û xwariya wê jî kêm dike. Di vî beşî çem de çem ber bi kêlekê ve weke me gotiye ev nake geliyên fireh in, geliyê fireh in. Gelê Ferhan kêlekên çemê Çem Ferhat dikin û li cihên wan çemê Olovyonan dikişêne û wekî dî jî li derdora geliya çem kom dike û geliyên Ferah çê dike û teşeyên vî cûreyî geliyan jî mîna tîpa wa tê dîtin. Hinek awayên dî jî hene em dikarin weke dibêjin weke menderas ew menderas menderas ew anîşka çem e ev anîşka çem dibêjinê de ev anîşka çem dibêjinê de menderas Wekî dî jî girên kovikî, ev girên kovikî di vê wana ku tê tê xuyakirin ew girên kovikî ne. Menderas li deşt û qadên rast Menderas li deşt û qadê rast. Erda ku rast bê, şert û mercê wî nake hene, erda ku rast bê li vê dekê menderas têne çêkirin. Çemên kêm dibê û di herikîna çem de xwarînek çêdibê. Ev xwarîna ku çêbûyî, ev xwarîna ku çêbûyî, Di kêmbûna erda di erda rast de ev xwarîna çem go çêbûyî, ji van xwariyanê jî go herkîna çem de pêk tên menderas tê gotin. Ev bi awayê gotê jor tê xuyakirin menderas tê gotin menderas tê gotin. Wekî dî jî girên kovkî girên kovkî av ev go ji qontorên tên avên go ji qontora tên weke hûn tane zanin in û ax û xêzên go bi xwe re tênin. Li deşta erda rast ew girên kovkî çêdibin. Ev girê kovkî di li çema de li kêlika çema de çêdibin. Ev lamiştên go kom bûyî. Wekî dî jî sedemên xebartinê û veguhastinê ji deverê bilind tên. Teşeyên ku di encamên vê de çêdibin dişibên kovika, dişibên kovika wek ji kovika ji ber vê yekê jê re girikên govkî têne gotin. Wekî dî jî Delta, wek hûn zanin Delta li parzemîna Efrîqya Delta Nîl, wekî dî jî Delta Mississippi ya ya Yekîtiya Yekîtiya Yekbûyî ya Amerîkayê û çemê Mississippi û çemê Nîl jî. Çemê Delta Çemê Delta di cihê rast de, cihê velekbuhninga ku çem destpêka xwe de ji serkaniyê heya ku tê rêjgeha xwe, li vê dekê ew çem di erda rast de şert û mercê wî nake ino ku Delta erda wî nake rast bê cihê rast ku kombûna heyberên li cihên çem digihêjin gol an jî deryayê jî Delta tê gotin. Ew cihê valakirina ava çem nizîkî derya bê, nizîkî derya bê û şert ne hene ku di wî deryayê de, di wî deryayê de em dikarin bêjin şepêl bandorê lê nekin, wekî dî jî şepêlên ku bandorê lê nekin û geş û vegeşê ku çêdibin berdorê lê nekin. Yanî şert û mercê nake û cihê valakirina nake de erdayê rast bê, ev bandor li deryayê de cihê valakirina nake de. Bendor, deryayê de ti bendor nebin, weka şepêl, weka geş û vegeş bendorê li vê deltayê nekin heta delta ku çêbê. Pêl û şepêlên deryaya bi bendor in delta pêk tê nayê, pêk nayê. Meznahiya deltayê û girêdana herkîna çem qaseya heyberên têne kişandin û û nerek Ne kûrbûn, ne kûrbûna û beravan deryayên ne weke Delta Nîl û Delta Delta Nîl Delta qadên çendiyê ne û çem bi xwe re heyberên kinzan tênin û lê Delta kom dibin. Cihê ku ew Delta heyî ev cih ev cihê nake cihê çi ye? Em dikarin bêjin ew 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 erda înakê ya ku gelkî olodiyena înakê gelkî girîng e aliyê çandiniyê ve weke Delta Nîl û Delta Mississippi gelkî girîngiya înakê di aliyê çandiyê ve heye. Em dikarin bêjin em gihana dawiya wana xwe weke me ji wer diyar kir ino dawî de ino me got girîng me gotewe me got rûerd li rûerd avên ku diherikin bendorê li rûerdê dikin gelek awayên din awayên din jî hene weke sûlav weke weke me gotî weke sûlav Weke golên heya golên weke golên golên kevanî ê gol li beramberî çema çêdibin ev golên kevanî ê gol beramberî çema çêdibin weke sûlav ê gol ew jî di bi sedemên çema çêdibin wekî dî jî em dikarin bêjin Anîşka çem, anîşka anîşk jî çêdibin, ew anîşkê ku çêdibin ew jî golên kevanî çêdikin. Ev na sedemê çi çêdibin? Sedemên xepartinê çêdibin û sedemên sedemên vegustinê veguhastinê jî hene ê ku çêdibin weke me gotiba deşt deştê çema deştê çema li derdorî çema deşt deştê ku li derdorî çema çêdibin ev jî sedemê komkirinê çêdibin. Wekî dî jî Me gota me got delta ew jî sedemên lemiştên ku kom bûyî çêdibin wekî dî jî golên berava jî ew weka gola weka gola ya gol Misrê navê nakê gola ya Brens gola Brens ya gol Misrê çêbûyî ew gola gola sedemên golên ber çeme çêbûyî. Pirsê me, xwendekarê me hêja, pirsê me ê ku bi dawiya wana me de avên diherikin, ê ku min niha ji wir şîrove kir. Bendora ku leza çem kêm bikin rêz bike. Yanî bendorên ku leza çem kêm bikin birêz bike. Bendorên ku çem li kêm dikin me gotewa, me got ferabûna Firabûna gelî, kêmbûna avê, bi çem ku li her du aliya dikeve vê dekê bendorê dike, ew ax û xêza ku di hundirê çem avê ava ku diherikin vê dekê bendor dike. Herêmên ku bendorê xwe herêmên hêmanên ku bendora bendora xwe li ser herkîna çema dikin çi ne? Hêmanên ku li bendorê li ser herkîna çema dikin çi ne? Weke me gotiwe ew jî hêmanên ku me li me ji wir dane xuya kirin. Weke me gote me got heymanê nake bi girêdayî ye, girêdayî ye bi erdayê nake û avhewayê nake û wekî dî jî cihê ku jê tê û cihê ku ava ava herkîna çem vala dibêjî. Di navbera geliyan mîna tîpa van û geliyan mîna tîpa wan di hev vê dekê me gota gelî di awayênakê hene, geliyê bi tîpa va û ya wa me got her du jî girêdayî ne çi? Girêdayî ne li gorî erda gotê de, gorî erda gotê de û erdora dodayînakê û li gorî hêz û kema avê pirbûna û zêde pirbûn kêmbûna avê. Dêlta çawa çêdibe û rev bike? Dêlta me gota me got girêdayê vê dekê Devê çema de çêdibe, devê çema cihê rêcgehê rêcgehê de çêdibe. Dêlta me gote wa şort û mercê nake ino go erdeke rast bibe cihê derya di hundirê deryayê weke deryayê spî de ino geş û vegeş nebe wekî dijî şepêl nebin erda wê nake rast bibe di balakirina xwe de weke deştekî be. Li vê dekê li ber derya go pêl geş û vegeş Li ber hebin dêlta çê dibin? Em nakê me gota me got çê nabin. Kewn em nakê şertê dêlta pê nayê, pêk nayê. Di çeman de gerîna girên kovikî çawa çê dibin? Girên kovikî me gota me got bi sedemên sedemên ew xebar ew xebartin û veguhastina goşt çiyayê tê, çiyayên bilind tê, kombûna wê nakê li hinga go hêz û pirbûna avê kêm dibe, ev kombûna go çê dibe vê dê girê kovikî Çê dibin dema dirêj de. Win bi kêf û xweş bin xwendekarê me hêja îro wana me berdewam bû dawî bû. Em dikarin bêjin ev wana herkîn in avên diherkin. Em ê wana werê ku înşallah ku em ê avên bin erd ji wer şîrove bikin. Avên diherkin em hêvîne şagirtê me xwendekarê me. Vegerînekê ji xwe re vê wanê re vegerin û û girîngiyekê ji war ji war gelkî girîng e û wekî dî jî em dikarin di wana werê de em ê avin bin erd ji war şîrove bikin înşallah. Hûn keyfê xweşî bin.